Mehmet Göktaş, Doğru Haber. İslam ne qamçıya tu rejimane. İslam her tiştî li xwe digire. Civakan bi usul û qaideyên bi taybetmendiyên xwe perwerde dike û dikemirîne û armanc dike ku însanan bîne asta kesê ku Xwedayê Teala jê razî ye. Beriya her tiştî li dinyê huzura civakan tesîs dike û wan digihîne kêfxweşiyê. Temamê pêxemberan û pêxemberê dawîn silava Xweda li ser tevekan be, ji bona însanan ji temamê pîsîtiyên tên dîtin û nayên dîtin paqij bikin hatine şandin. Ew ji bona qelbên însanan, mejiyên wan, fikrên wan, bedenên wan, malên wan, cihên kulê dijîn, mal û milkên wan û qezencên wan ji pîsîtiyên tên dîtin û nayên dîtin paqij bikin hatine şandin û ji bo vê armancê mücadele yanî tekoşîndane. Digelvanan hemûyan jî İslam ne firmayeke teşarone ku îhaleyên paqijkirinê yê şaredariyan digire. Tu hêzên ku li ser civakan hukm dikin nikarin teklîfa kar û îşek wiha li mislimanan bikin û tu komên di nav mislimanan de jî nikarin beşdarî îhaleyek wiha bibin. İslam exlaqê xweş wek ciyê herî bilintiyê ku însanek dikare bighêje nîşan dide. Exlaqê xweş wek fêkiya nihayî ya dîn qebûl dike û xeber dide ku ev tişt roja qiyametê ew ê tiştê herî giraniyê li ser mîzanê bêye. Resulê Xweda diyar dike ku ew ji bona exlaqê xweş temam bike hatiye şandin. Xwedayê Teala wî bi xwe terbiye kiriye û dîsa diyar dike ku bavek ji exlaqê xweş baştir tu mîrasek din nikare ji zarokên xwe re bihêle. Digelvana hemûyan jî İslam perwerdekarê terbiyeya zarokên tu Fir'awn û qerasiyan nîne. İslam armanc dike ku temamê nebaşiyên ferd û civakan îfsad dike, beden û ruhan dirizîne ji holê rake. İslam araq, tiryak, qumar û temamê kiryarên nebaş heram dike û qedexe dike û bi vanan re bi şeklê herî baş mücadele dike. Lêbelê İslam ne komeleya hîva kesk a tu rejim, dewlet û hêzane. Tu misliman, tu kom nikare li ser navê İslamê têkeve îhaleyek wiha, nikare bibe talibê karek wiha û dema ku jêre teklîfek wiha jî bê nikare qebûl bike. İslam her tim li cem mezlûm, ketî û miskînane. İslam kesê ku cîranê wî birçî be û ew tê rakeve ji xwe nahesibîne. İslam kesê ku birayê xwe yê misliman bi derd û kulên xwe bi tenê dihêle ji xwe nahesibîne. Lêbelê digelvana jî İslam ne komeleya hîvasor a tu rejimên gayrî İslamiye, ne talibê serrazkirina geşedanên civakên dibin rêveberiyên Fir'awnî û hêzên gayrî İslamiye. İslam ne saziyeke ku hevgirtina civakî yên rejimên diktayê yên ku ji hevketine bi pêş bixe, ne saziyeke ku di rejimên diktayê de ji bona piştgiriya civakî pêş de bibe, aşxaneyan cihên xwendekaran ava bikeye. Divê misliman ev sînorê zirav bi feraset û besîreta xwe bide berçavan. û ya herî dawîn jî divê bêzanîn ku şerîeta İslamê ne qamçıya civakên kozmopolitî ye. İslam tu dem erka cezadayina kesên ji dezgehê wî ji terbiyeya wî derbas nebûyê negirtiye li ser xwe û tu kes jî erk û rolek wiha nikare bide İslamê. Bi taybetî jî tu rejim nikare şerîeta ezîziya İslamê bikişîne nav bûyerên nelirêtî, dizî, tacîz û cinayetên ku ew bi xwe vana derxistiye holê.